Diyariyên Yezdan ji siruştê re, xelatên cêwaz in û siruşta ku bi sedan çîrokên rêwitiya kerwanên koçeriyê di bin axa xwe de veşartîne û dapîra min jî hîn toza rêwitiyê ji tîrê xwe daneweşandiye û çîrok û serpêhatiyên wê qonaxê xwe di qermîçokên rûyê wê de vezilandîne. Guhdarên hêja silav û rêz. Sêgira ji bilî koriya çûn û hatina kerwanên di navbera bajarê Mûsil û devera Dêrikê bû, di hinavê xwe de deryayek ji neftê veşartî bû. Guhdarên Hêvî FM dem baş. Ez Buseyna Qasim di xelekek nû ji goşeya Tûrê Dapîrê ez ê derdora 35 kîlometra ji bajarê Dêrikê biçim ta xwe bigihînim gundê Sêgira yê ku di sala 1943 de hatiye avakirin. Guhdarên hêja û delal, berî her tiştî em ê lêpirsînê li ser wateya navê gundê Sêgira bikin û di lêpirsîna me de û li gor mamoste Brahîmê Mihemed ji me re got ku wateya navê vî gundî ji ber ku sêgir li gund hebûn ji vê yekê navê gund bû Sêgira. Sînorê gundê Sêgira ji aliyê rojhelat ve Swêdî ye û ji aliyê rojava ve Erxûr e û her wesa ji aliyê bakur ve Girzîr û Girgê Dijwêr e û ji aliyê başûr ve sînorên Ereban e wek Elyaniyê û Terabla. Guhdarên hêja rûberê avakirî li gundê Sêgira 1000 metr çargoşe ye û jimara avahiyên gund 300 avayî ne û zêdetir 2450 kesan tê de dijîn. Ji bilî 20 ta sih malbatan yê ku ber bi Herêma Kurdistanê ve çûne û derdora 50 ciwanên gund ber bi Ewropa ve çûne û piraniya xelkê gundê Sêgira ji van eşîran e, Ermedela, Elîyoga, Şemexayî, Botyoga û Dokelî û her wesa Batû û Hesina. Û ji aliyê xwendinê ve dibistanek li gundê Sêgira heye, ji xeleka yekê û duê pêk tê. Jimara xeleka yekê 250 ta 300 zarokan e û jimara xeleka duê 150 ta 200 şagirdan li wê dibistanê fêrî xwendinê dibin û her wesa û di heman mijarê de û li ser astê xwendina bilind 25 ta sih xwendekarên zanîngehê li gundê Sêgira hene û her wesa 50 xwendekarên zankoyê bi cudaya beşê xwe ve peyda dibin. Guhdarên me yên hêja û delal, em giyan dawiya xeleka xwe ji goşeya Tûrê Dapîrê ta xelekeke dî û gundeke dî bimînin di xêr û xweşiyê de.